Têkete dê sê têkekê te girim her carekê navekê çirkal ber bêdarî. Te zanî çawa? Têkete tu tê rojên nene tu tê vêrê ku tu bihê bibînî. Rojekê tê ya li vêrê bînî. Lê vêrê ama çi ya vêrê. Ew vê bi team. Cevê a çê çê a vêrê bira. A tê. Av de av. Av de vêrê. Yekê yekê ew dane vêrê yekê bu. Pêşiyê bi xêrhatina programê fokus dike ku bi rastî cihê dilxweşiyê ye îro ke li nava karê klîpa min amade bûy ku nike me yekem locationê vê locationê vê klîpê me bi dûmahêkî na ez bawerim nike dê çîne yê duwê. Ev klîpe jî bi navê Salborî ne berî nûke jî me got bû. Ji derhênana kekê min Sîpan Adil e ku nûke ew kar tê de diketin. Ez hêvîdar im em bişên ev e jî karê albûma min a nî ye ku hêvîdar im em bişên ev klîpe bibite cihê dilxweşiya hemî temaşevanên temaşevan û guhdarên strana Kurdî. Her çende ez bawer im ev rike rojeka zor a sar e jî bi rastî em gelek vê klîpê ve te'bîn me zehmeteka zor bir. Lê arîkariya van gencên xwîngerim dê klîpek baş çêkein, dê hewl den klîpeka gelek can bîtin. Ve hêvîdar im klîpa me jî bi dilê temaşevanên Vîn TV bitin. Ev klîpe jî kompanya NV pê rabûye karê wê. Em dê mînîn ka dê çawa bitin û ka dê çawa dilê temaşevanên Vîn TV bitin û her wisan CDya min wekî min pêş wext jî gotî nêz da dihête xwarê anku ber destên guhdara guhdarên strana Kurdî ve ev CDyeş berhemhênana Vîn TV ye ve wek ku ez agedar heyva du heta êkî sê dê ev CDye hête xwarê ve hozan û awazên vê stranê jî ji peyvên mamosta Edîb Çelkî ne, Şaban Silêman e, Heval Se'dî ne, Luqman Asihî ye, Mela Seîdê Xelatî ye, her wisa mamostayê Nemir Sebrî Botan ye, Ednan Yûsif e, stranek ya folklor e. Hêvîdar im ku ev stranên min hilbijartîn bibine cihê dilxweşiya her guhdarekê strana Kurdî ve nêz da nêzîktirîn dem da dê ev CDye hête xwarê û dê we gulê bitin ve ev berheme jî yê Vîn TV ye. Hêvîdar im karekê baş me kir bitin. Ez gelek spasiya bernamecê fokus dikim ku bi rastî bi rastî gelek dîvçûnên karên hunermenda dike. Her wisa kanala Vîn TV ku bi rastî strana Kurdî demekî de berev temam ve çûbû. Lê evî kanalî hat û strana Kurdî nehêla bimritin û careka dî strana Kurdî îna ser piyan ve û guhdarê strana Kurdî agedar kir ku ku hindek kompanyan hindek kanal hene nahêlin strana Kurdî bimritin. Her wisa ez gelek spasiya van genca dikim. Bi rastî gelek zehmet min ve bir. Hêvîdar im ez nebimime cihê dilgiraniya wan a û kar kar dilê wan bitin û dilê hemî temaşevana bitin û karekê bi zehmet e lê wextê mirov xilas bitin di hemî bite xweşî û di bite keyf. û zor spas û xêrhatina programê Fox dikim hêvîdar im serketî bin hemî rojê xwe de. Thank you. Vê gavê me dihî gotî ku klîp sê dergeha pêk tê. Her dergehek û meqtaya. Mica vê gavê de laqtê dergehê kirî ku kamîre tişte dergehî dergeh xwe vedibît meşhedê bindarê. Piştîngê dergeh careka dijî dergeh nefsî dergehî vedibîte ve meşhedê xurfên ew rêniştinê û wextê kurik ma ev tinê û çendê damaye û çendê aciz e. Meşhedê siyê jî dîsa me her dihî taswîr kir ku dergeh vedibît kiçik tête devxurkî û wisa sînaryo temam bît.